Amedî di navbera duh û îro ya PKK de. PKK ji Amedê ber bi Amediyê ve. Amedî bajarekî kevnar û dîrokiya Başûrê Kurdistanê ye. Bi paytexta Mîrgeha Behdînan tê naskirin. Ew Mîrgeha ku li dema xwe xwedî hêz û desthilatekî pir mezin bû. Ew bajêr li serê çiyayekî ku wekî kel heke xwezayî xwe ya dike hatiye avakirin. Serdema durustbûna Amediyê vedigera bo 3000 salan pêş zayînê. Her yek ji wan navçeyên Şeladizê, Kanîmasî, Bamernê, Çamankê û Sersingê û Dêrelokê bi xwe vedigire. Amedî wargehê eşîrên resen êm Kurdistanê wekî eşîra Nêrweyî, Rêkanî, Doskî, Berwarî, Nihêlî, Bergarê û Mişera Spîneya Behdînan e. Pir şaristaniyetên hukm li Amediyê kirine, wekî Aşûrî, Sasanî û Eşkanî û çendîn şaristaniyetên din. Hatina PKK bo sînorê Amediyê vedigere ji bo salên heştiyan ji çaxa raborî. Li vê demê Partiyên Kurdistanî ku li pêşiya wan li wê derê bûn wekî PDK alîkarî jê radikir. Lêbelê li serhildana sala 1991 û dema pêşmerge mijûlî rizgarkirina Başûrê Kurdistanê dibûn, PKK di vê balahiyê de ji bo xwe firsat dibîne ji ber ku li vê serdemê pêşmerge ketibûn navbendên bajaran û cepheyên pêş. Baş serhildanê û dema ku hikûmet û parlamentoya Kurdistanê hatine avakirin, hikûmetê li gor îmkanên li vê demê di dest wada xizmetguzariya wekî av, elektrîk, dibistan û rê ji bo gundan pêşkêşî wan navçeyan dikir. Hikûmeta Başûr dixwast ew şêniyên li serdema rejima Sadam nedikarin li ser gundê xwe bijîn û bikarin cotiyarî û xwedîkirina heywanan rabin, niha bikarin bi wan karan rabin û bi wê yekê hem debara jiyana xwe bikin, hem jî ji abora Kurdistanê bi çandiniyê û ajeldariyê bihêz bikin. Lê PKK ev firsat ji nav bir û her yek ji rejima Sadam bihane bi Kurdan girtin û ev navçe bi navçeyên şer yên eskerî îlan kirin. PKK jî mîna rejima Sadam kir û ev serhildana Başûr li dijî Sadam kirî bi firsat dît û hejmarek zêde ji gundê sînoriyên dikevin Amediyê û navçeyên wê xistin jên kontrola xwe û noqte û baregehên xwe li wan gundan danîn û xwe lê bicîlkirin. Dema şêniyên wan gundan xwestin vegirin ser gundên xwe, PKK ji wan re digo ev niha ne gundên we ne we ev gunde firotine û pereyê xwe we wergirtine. PKK hema digo em nûnerên Iraqê ne û li vir û em rê nadin hûn bikevin wan gundan. Piraniya gundên ku PKK xistine jêr kontrola xwe gundên eşîreta Nêrweyî û Rêkanî û Nihêlî û Berwarî bûn. Ji ber vê siyaseta şaşiya qirêjiya PKK şêniyên wan gundan neçarman berê xwe bidin kampên ku dûr ji gundên wan hatibûn durustkirin û bê ku bikarin li wan kampa karekê ji xwe re bikin. Heya niha PKK dest danaya ser 487 gundên Amediyê û navçeyên wê û bi tu awayî nahêle xelkê wan gundan bigirin ser gundên xwe. PKK ew gunde wekî Cumhuriyeta Zapê û paşê wekî beşek ji herêmên parastina medya û herêmên eskerî bi nav kirine. Di vê yekê de PKK çav li rejima Sadam yan navçoyê kir. Wexta vê rejimê ev navçe wekî navçeyên cengê îlan kiribû, bi vê yekê jiyan li şêniyên vê deverê kiribû dojeh û cehennem. Li dema şerê PKK li dijî hikûmeta Başûrê Kurdistanê tu zulm û sîtemek nema ku PKK derheqê gelê Amediyê û navçeyên wê de nekirî. Zulm û sîtemek ew qas qirêj ku hin caran digihişte wê zulm û sîtema ku hikûmeta Iraqê li şêniyên wê navçeyê dikir. PKK bi awayekî giştî Amedî û navçeyên wê kiribûn navçeya cengê. Bi roj xwe di nava çiyayên Amediyê diveşartûn dirazan û bi şev jî li dijî du pêşmergeyên hejar û fermandarên wan digeriyan. PKK tu bêrêzî û sîtemek neba ku di derheqê wan de encam neday. Di salên notan de bi taybetî di dema şerê PKK li dijî hikûmeta şer'îya Kurdistanê herçend ku gelê navçeyê di hejariyê de jî dijiyan û nedikarîn bi awayekî baş debara jiyana xwe bikin. Gerîlayên PKK bi darê zorê ew nan û xwarina di destê gelê Amediyê û navçeyên wê de jî ji wan distand. Gel nedikarî tu tiştan di mala xwe de bihêle. Her tişt pir zehmet bû. Wan jî bilî destanîne ser gund û rez û baxên şêniyan baş ji wan distand. Ji şivan û koçberan paz wekî baş distand. Ji gavanan çêlek distandin û ji çotxaran jî berhemên çandiniyê. Wan rehm bi tu kesê herî hejar jî nedibir û qutê wan wekî bac û mafê partiya xwe dizanî. Li dema şerê li dijî hikûmeta şer'îya Kurdistanê ji ber ku Amedî navçeyekî çiyayî ye, PKK bi hêsanî dikarî pirzgirêkan ji bo gelê navçeyê durust bike. Di dema şer de PKK rê nedide ambulans ji bo nexweşa ji Şeladizê û Dêrelokê bibêne Amediyê yan ji Duhokê. Wan di rê de bi saya çekê doşkan û segvanan rê di navbera Şeladizê û Dêrelokê ji bo Amediyê û Duhokê xut kiribûn. Ev di demekê de bû ku di dirêjahiya dîroka şerê hikûmetên Iraqê li dijî pêşmergeyên Kurdistanê di tu demekê de hikûmeta behs karek bi bir rengî encam neda û rê li hember nexweş û pîr û kala nedigir. Tu
یک جوا پیشمرگه ندکاری بشیر د مال خدا با آرامی رازه کس و کارین پیشمرگه انجی لجیر چاودیری و زخلک زور ده بون روز نبود دنگ دوش که این پکی که نه ایو با آوایی که کو او دنگ جبو گوهین گل ناوچی ببود دنگ که آشینا گل ندکاری جمال خدا که به افهمو به تو گنه که وان هبه گنه هوان بتنه او بو و گندین وان ببون میدان شرکی و تو پیوندیا وان پیرا نبو شرکی فرسکری جپال پکی که به هر چوابی بازکرین لکیشه او دردسرین کو گل آمیدی و نافچه این وی به صدما پکی که توش بوی به داوی نای پکی که هر تشل آمیدیه کر گند شوت آندن گل برسی هشت بی رومت کرن مال و حالی وان تالان کرن و او در بدر و بیجی کرن هر کس شهید خسن لی نهاتی و بحث لپاراسنا جوانین بی نافچه این دکه او جوانین کو هجماره که هری زیده جوان به صدما پکی که بی باب و دایک و مال و حال مانه دبه هیا نها پک نزانی به میدان خباتاوی آمد باکور کردستانه پایتخت کردستان مازون و آزاد کردن وی جد سلطداری دولت ترکیه نکو پرزگیری که درست کردن و آلوز کردن روش آمیدیا پایتخت ملیه ها بهدینا و دجاتی کردن تا که حکومت کردی لهر چهار پارچه کردستانه لی داوی امجگل آمیدی بگشتی و جوانین وی تیبتی را دبیجن کسی کو درو که نخوینن وی نچار ببینن همو درو که دوباره تجربه بکن جبر وی که امرجا دکن جوانین آمیدیه لدیروکا سال نوتان جی چرخ رابوری بزبرن و بخوینن و بزانیبن تکی که چی بسری باب و کال و نافچه وان آنیه داکون نچار نبنویه که دوباره بچابین خود ببینن ام جوان را دبیجن دجمنی باب و کالان نابد و سلاوان